Hevalno roj baş ji we re. Ez ê xwarineke mey berê dibêjinê de guro ez ê îro çêkim ez dîselker boranim. Berê wê keça me em piştre niha bêjê ev dew weke kîlo ku 200 gramî heye me dîsê qedeh av tevlî kirine min bi mîkserê Me çêkiriya, ne hewceyê ez niha dîsa çêbikim. Min çêkiriya. Eynî wisa. Ez ê niha ji dêla dewê meşkê ve ê berê. Ez ê niha wê lêgir kim. Ez ê berdime beroşa xwe. Tu tupê wê bû hî. Bes. Yani min xistiye weke dew. Dîsê qedeh Av jî min xistine nav de. Eynî weke mehîrê. Wê çêbê. Vêce wê niha keça me em çîroka wê bêjê bê ka çilo ye. Ez dixwazim wê jî te çime çikandine kirasê xwe berde. Keça me min weke berê kirasê xwe wilo çikand weke got te digot qey li gund de ji wê jî were got vê kêlîkê weke got li gund de. Min gotiye de min dawa guro lê kiriye gelek tiştê xweş bi wan re hene lê belê ji ber ku ez namênim zêde em nagihin hemû tiştî çê bikin. Wê keça me min çîroka berê bêjê. Keça min te çilo dikir berê li gund li banê hebanê tê ji min re bêjê. Wextê we guro çê dikir. Ma gurwa meşkê çê dikir. We mastê xwe dixiste meşkê we dikeyand. Ma dikira meşkê de me dikeyand. Erê. Ma tawaşê xwe ser digirt. Erê. Û ma Rûne, tawaş rûne yanî ew rûnê ku bi ser dikeve. Meşkê de me dikeyand û me dikire guro, me birinc dikire nav de, me dikire legenê de, me tev dida dû qalê me dixwar. Eme Xwarina berê. te dewê xwe we dixiste sîtla xwe de ser agir, tifik bûn wî çaxî. Me tev dida. Tev didan, erê. Tifika ji derva me çê dikî. Erê. Birincê xwe te dişişt we tavête nav. Şişt me tavête navê. Erê. Û me tev dida got kelî weke mez çê dibû. Di kelî weke eynî mehîrê ne wilo heta ku hesabê û birincê we dihate kela. Çê dibû û me dikira legenê de û dicemidî û dixwar. Gurwa berê. Navê wê jî guro bû. Navê wê jî gurwa berê ye. Erê. We didanî ser hejika tê bîra min ji nepa min jî wilo dikir. Keviya text. Heta ku dicemidî. Bûz dolabî jî nebûn. Bûz dolabî jî kêm bûn. Erê wî çaxê nebûn. Erê. Vêca em ê niha ev ev dewê me li wê li ser bê. Em ê halo lefxin heta ku bikelê û qedehek birinc me şiştiye vêca em ê berdine nav. Ah. Heval li dewê wê kelî yanî hema hindik maye kelpê were lê belê mastê bizina ye. Yan ê meha yan bizina divê. Çimkî wekî dî ê çêleka wê qetihê. Mastê me ê bizina ye wilo hinkî tirşbûnî jî pê re heye. Ê çêleka jî çêdibe. Ê çêleka vê ci divê tihêkê û ard bixê nav ji bo wê go neqetihê. Eynî weke mehîrê vê cewê halo kelê ev birinc û dewê me heta go wilo tîr bibê. Weke sûtlacê eynî wilo û em ê kine legenê de. Vêce me me go bere weke berê zemanê berê bê çilo çê dikir me go bere wilo çê bike. Nexwe me karîbû em birinca xwe bikelênin û û em dewê xwe çê bikin berdine ser wê zû çê bûbana. Lê me got ber were zemanê berê çê bibê ji bona wilo me pevre kelandin me got me pevre kelêne. Erê. Heval nova gurwa me çê bû. Ev vî rengî çê dibê. Em ê tefênin vêca. Lê belê min carkî dî jî got divê mastê yan meha bê yan ê bizina bê. Çiqa xweş e bêhnayê gelkî xweş tê niha. De ka keçan vê cê were gurwa xwe. Na ha sade ya. Ka keçan vê cê were vala ke keçan. Ew legenê bafûn carê hebûn min dixwest ew be vêca ew nema peyde dibin. Na wê dûr de tîr be wê zehf xweşik be got cemidî wê tîr be piştî tîr bû jî ez ê ez ê dîsa girim hehalo. Hemû kî veleke sebrî ye. Zehf xweşik çêbû bi Xwedê heyat çêbûye. Aslında ew gelkî hosta ye zemanê min îne ne xwe min ê qawîta genim jî pê çêkiribana. Ew hostayê qawîta genim e jî vêca ez dibê belkî ez herim em nagihin çêkin ew gelkî teşqel ew gêjî jê re divê. Tamam. Vêca wê wilo sar bê ne wilo û em ê xwin. Ez bi xwe germ hijê dikim, ez germ dixwim. Ez ê kêlîke dî hinekî xwim. Ji xwe re vala kivê dixwim. Erê. Destê te sax bê keç em. Saet bê afiyet. Mezina me jî ev maya. Ev û yeke dî weke wê maya. Mezinê me nemana. Xwedê mezin. Em çima. Yani ê bi emr mezin di nav me de. Erê. Û mala te ava û ê go bixwe efiyet bê ji wara. Erê. Vêce berê qirşik dar hebûn di hewşa de. Tê bîra min rehma Xwedê lê bê xeswa min didanî ser wa dara û wilo heta go hînik dibû dicemidî û êvarî me dixwar. Em bi vî şikilî. Ev guroya Afiyet be ji me re jî û ji we re jî. Ew jî eynî weke me hîrê wa yanî li ber xwarina wa tê xwarin.